Govende heye. Koma navdar ya govende ya go degotin ku navêwêjî efsaneya botanê ye. İca çarçoveya merasîmên roja mamosteyan de li Ankarê performanseke nuwaze pêşkêşî gelê Ankarê kirin. Ev kom bi çîrokan wek bêjî çîrok û çîrvanokan dike govend. Hêjayê temaşekirinê ye. Mamoste, xwendekar, dikandar, masîgir, şoför û meslekên din. Koma efsaneye botanê ku ji çil kesan pêk te, li Enqere di çarçoveya roja çalakî mamosteyan da performanseke nuwaze pêşkêş kir. از öğrenciyim. Az beden eğitimi öğretmenliği خوانم Siirt'te. Aciziriyim. Az nevo grup edeme, ekip gel hoşa, az gelik memnunum. Hingi solçe ve azidi son nefoda ve hingi keyif hoşa, ekip gel hoşa. Az memurum, xaste. از مامۆستەمە ئەف دمەها ئەس وێدەمە لەنزم از مامۆستەمە بەریا 7 سال وقتی زانینگەی دەستکەتم vê koma rexsê de vê gojan berdewam bikin hat İstanbulê vê rexsa xwe ya welatê xwe dine nîşan. Lê armanca ve raksa ve çiye yani gerek mu raksa nişanı cüreye raksa nişandı ne serdi armanca ve çiye? Armanca me em vê rexsa sêrtê kültura sêrtê folklora sêrtê bînim dine nîşanê xelkê yê Ankara yê İstanbulê avayî yê Türkiye hemî em vê va rexsê xwe kültura xwe welatê botan em dine naskirin armanca me ew e. Herçi qas nav meslek û jiyana wan ji hev cudatir be jî bi heman armancî kom bûne û bi eşqeke mezin govende digerînin. خودی یعنی خوشه اصلا شماره یعنی نزوره amçi mektebe saat 5-6 amçi nevo çalışmaya dikine ama hoşa hiç mara zor nobe duygu kule müthiş yani am vede am Ankara'na yani gel hoşaya hacı yani mesela neçin çalışmacı bence bile şaran çalışma yani işte gel hoşa hissek yani gel hoşa Piçki zordu be ama insan eğer xöz bike zor nay yani zor nay. Giranê, Helef, Sêgavê, Bablekan, Delocan û lîstikên din. Her lîstik çîrokeke wê heye. Efsaneye botanê, dîrok û çanda botanê bi figürên lîstikên folklore nîşan didin. Leystu gibi ki hikaye ki ve ya yani çabuk bu sergenimi Zerbotan Nehri hem hikaye o ki o oyun serve çekirin o edileceği. Az barışa nişandıdım, az devlet yani kültüre xwe nişandıdım. Urfê xwe, adeta xwe, tiştê em wê dê jiyana xwe ku çi dikin, folklorik olarak em nîşa milletê xwe bikin, em nîşa gelî millet bikin, em nîşa Türkiye bikin. Amaca me ev e. Türe Siirt'te kültüre botanê ez pir merakta dikim. Yekî etiketîna bavê komê. Here. Armanca me em kültura xwe ekine, em lîstokê xwe ekine. Mesela zoremê piştî me de werne ew jî mesela ji me hîn bine. Em dilîzin mesela xweşî millet çi zorokê xwe jî çîne. Şonareke futbolê gerçi ew jî mesela hani spor e ama en azından govend dîlan ya me ye. Spor mesela derê devletê başka hatine nav me de ama kültür ya me ye. Lîstokî menin yê bava kalê menin. Her lîstokê mesela video çîrokî ya wê heye. Yani mesela bence xelef de mesela 10 hevdana xelef şuye derket ya mesela govend
çağı genim düdürün mesela bir genme o verim o üye sale baş be jboy ve keyif hoş dibin desti hevdikine govende digirine. Kom di sala 2013 da bi alîkariya derhêner Sezan Aydın, Mamoste Dinçkal Tunca, Zakir Alp û Ramazan Kayıkçı ve hatiye ava kirin. Asıl o işte o fikir babası Sezgin Aydın'ı ucu Nunelvira Londra'da kapıttı. O hadserte bu valiliğe mecburi memlekete kadar ve proje ki halet bedez bir kime valiliğe ji destek doyu milli eğitime üniversite hamiye destek doyu veca İstanbul'e Bursa'ya da Ankara'ya hatta Brüksel'e hem çoğu bu evi gösteriyor. Di sala 2013 da jî di rojên danasina Sêrtê de bi beşdarbûna Serokvezîrê wê heyamî Recep Tayyip Erdoğan gelek elaqe dîtibû. Li ser elaqeya mezin efsaneye botane her salan li nav û dervelê li gelek ciyan goven gerandibû. Daha kolay beklemiş nakin bu ka ye daholle bir de ama her ka çiye böyle başı hatın dibin valla proje ki zamazını zafkoşa ev memleket evet çi oyun beji çi leistu gibi ki hikaye ki ve yani Botan, yorgun bir ihtiyar gibi. Endamên efsaneye botane ji bo mamosteyan hêstên xwe anîn ziman û roja mamosteyan pîroz kirin. Mamoste ji bo zarokê me ji bo geleceka me tiştekî zef mühim e. Yani geleceka me tevî destê mamosteya de ye. Zarokê me xwendevanên me tevê me ji ber destê mamosteya radibin. Ji ber wê mamoste ji bo me zef derdibîne. Özellikle bölga me de kültura me de mamoste ji va bêlgundê hêja zêdetir pirtir derdibîne. Em jî hatine vê de qetqîkî bidîn mamosteyên xwe keyfxweşî ürfê xwe adetê xwe folklorik olarak nîşan mamosteyên xwe bidîn.